Hawa kurek anî û got min bi saya Xwedê mirovek bi dest xist û wê navê kurik Qayîn danî. Hawa kurek din jî anî û navê wî Habîl danî. Ew bû şivan û Qayîn bû cotkar. Piştî demekê Qayîn ji berê erdê diyarî ji Xwedê re pêşkêş kir. Habîl jî pez anî. Xudan pêşkêşa Habîl qebûl kir, lê li ya Qayîn nenêrî. Qayîn pir hêrs ket û rûyê xwe tirş kir. Lê Xwedê jê re got, Çima tu hêrs bûyî? Xwedê gunehê Qayîn jê re got û wek ku pelên dara hêjîrê nikaribûn tazîbûn û gunehê Adem û Hawa veşêrin, weha jî pêşkêşa bê xwîn qet nikare gunehan bibexişîne. Qayîn li gor xwestina Xwedê neperizî wî, guhê xwe neda wî û tobe nekir. Peyva Xwedê dibêje ku Habîl bi pêşkêşa xwe baweriya xwe ya rast kifş kir, lê Qayîn wisa nekir. Di Kitêba Pîroz de Xwedê dibêje bê rijandina xwînê efûbûna gunehan tune. Qayîn ne tenê li hember Xwedê neguhdarî kir, lê li hember birayê xwe jî guneh kir. Çaxê ew li çûlê bûn, ew rabû û birayê xwe kuşt. Xwedê ji Qayîn re got, Birayê te li ku derê ye? Wî got, Ez nizanim, ma ez berevanê wî me? Xwedê got, Te çi kir? Dengê xwîna birayê te ji axê gazî min dike. Tu li ser axa ku xwîna birayê te ji destê te stand, ketî bin nifirê. Paşê Qayîn ji ber rûyê Xwedê derket. Ji neguhdariya wî mêrkujiya pêşî derket, lê Xwedê kur û keçên din dan Adem û Hawa.